Sengera Rojava sengera parastina mirovahiyê ye. Demê xweş be guhdarvanê Dengê Gel ji bernameya Sengera Rojava em li pêşberî we ne. Mêvanê me ya vê hefteyê bi hevaleke ku di Yekîneyê Parastina Jin de cihê xwe digire. Em bi hev re rêhevala xwe nas dikin. Dem baş heval. Dem baş, sax bê. Spas. Em dixwazin te nas bikin, tu ji ku derê û di heman demê de sedemê sedemê tevlîbûnê te di nav Yekîneyê Parastina Jin de çi ye? Te dikarî me re bi giştî wisa şirove bikî? Navê min Mîlan Zerdeşt e. Ez ji Efrînê me. Niha ez di Yekîneyê Parastina Jinê YPJ'ê de cihê xwe digirim. Helbet sedemê beşdarbûyînê me ji YPJ'ê re bandorbûyînê ji şoreşê Rojava ye. Em wek zarokê Rojava me çavên xwe vekir em di nav şoreşê de bûn. Destpêkê şoreşê Rojava 2011 12 di vê demê de me didît ku Çawa gel bi hevalan re ketine nav tevgerê û ji bo şoreşê hin amadekariya dikin, ji bo yekîne avakirin keç û xortên ciwan bi hev re kêlek hev di tên gel hev di kom dibin ji bo yekîneyên parastinê ava bikin. Ev bi xwe bandoreyekî mezin li ser me çêkir em wek ciwan. Me didît Kar û xebat tên meşandin. Gel bi hev di re tevlî şervanan ji bo şoreşê saz bikin, çê bikin. Bi hev di re wisa di hewldanekî xurt de ne. Ev bi xwe yanî bandorên erênî. Hêj ku di me de hestên welatperweriyê, hestên kurdiyatiyê pêş bikeve. Ev jî bi xwe ji bo me pir şansek mezin e. Ji ber ku Yanî di tevayî Kurdistanê de her zarokê ji dayika xwe dibe demê ku tê vê jiyanê welat dagir bin dagirkeriyê de ye. Çavên xwe vedikin dagirkerî heye li ser welat. Di vê milî de em ciwanên Rojava şansekî me yê mezin heye ji ber ku di destpêkê ciwantiyê xwe de û di zaroktiyê xwe de jî me çavên xwe di nav şoreşekê de vekir. Ev ji bo me pir baş bû. Bandoriyê xwe li ser kesayetê me, li ser pêşketinê ku di jiyanê me de çêdibin kir yanî. Demê ku êdî temenê me gihişt em jî di nav şoreşê de hin tiştina bikin li gorî em tiştê dikarin, li gorî temen, li gorî tiştên wisa ji destê mirov derdikeve. Yanî destpêkê min di şoreşê Rojava de dibistanê kurdî dixwend. Dibistan jî êdî zimanê kurdî wek wêneyên kurdî çêbûn. Êdî em dikarin ziman bixwînin falan. Yanî te got lê belê dema ku nû dibistanên kurdî dest pê kirin wê demê hestê te çawa bûn yan jî hemû gelên kurd û hemû gelên heremê herêmê hestê wan li hemberî vê tiştê çawa bûn? Yanî min destpêkê refê yek du sê erebî xwendibû ji ber ku wê demê de dibistan nebibûn kurdî. Piştî îdî ez derbasî refê çar bûm wêneyekî kurdî bû, zimanê kurdî bû, rêziman bû. Piştî wê îdî hemû babet, hemû made bûn bi zimanê kurdî. Ji bo min tiştekî yanî pir mezin û tiştê herî xweş ku yekem min yanî bandoriya xwe li ser min kirî xwendinê zimanê kurdî bû. Ji ber ku rastî jî me tiştekî wisa bawer nedikir. Me digot temam em kurdî diaxivin, kurdî difikirin, hevdu re danûstandinê bi zimanê kurdî dikin ema em nizanin binivîsînin. Tiştekî wisa nexweş min re da. Demê ku êdî em fêrî tîpên kurdî bûn û êdî rêzimanê kurdî ye û her tişt bû kurdî, rastî jî di min de hîsiyetekî pir cuda da avakirin. Piştî wê jî di nav tevgerê ciwanan de. Ji ber ku di destpêkê şoreşê û heya niha jî rolê ciwanan di nav civakê de gelekî zêde ye. Yanî ji çalakiyên çêdibin, ji şoreş dayîna naskirinê, ji fikrê Rêber Apo dayîna naskirinê, ji kar û xebatên girêdayî çandê, girêdayî hunerê, girêdayî wêjeyê kurdî yanî her tişt bi rêyê ciwana pêş diket. Ji ber vê jî Rola tevgerê ciwana di Rojava de ew jî gelekî zêde bû. Ciwan birêxistinkirin, ciwan li derdor xwe komkirin yanî ji tiştên sîstemê dûrxistin tiştekî girîng bû. Di min dixwend û min xebatê ciwana jî dida meşandin. Ema beriya xebatê ciwanan min di çand û hunerê de jî demekê kurt cihê xwe digirt di komê stranan de. Biriya dibistanê ev tişt çêbû. Mamosteyên mamosteyên me ê yê ku zimanê kurdî didan me gotin îşte ê dengê xwe xweş ê dizanê dîlan bigire yanî ê dixwaze dîlan jî fêr bibe. Çi tiştên girêdayî hunerê hebûn yanî berê me didan çand û hunerê ku saz bûye di navçeyê me de jî hebû. Min di nav komê stranan de cihê xwe digirt. Belê yanî niha piştî ku te di nav komên stranan de cihê xwe girt yanî em hemû dizanin gelê Kurd nedihîştin ku bi zimanê xwe bidin bistînin yan jî di heman demê de bixwînin, di heman demê de çanda xwe, hunera xwe bidin pêş yanî. Yanî tu wek ciwanekî Kurd tu pir şanslî ye yanî tu di emrekî ciwan de tu mezin bûyî û tu di nav şoreşê de mezin bûyî yanî yan jî tu di nav şoreşê de tu fêrî her tiştî bûyî. Te gavê xwe ya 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 nû di vir de avêt yanî ev bi xwe şansekî mezin e û di heman demê de helwestekî girîng e yanî mirov li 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 hemberî dagirkeriyê xwedî helwest be. Di çand hunerê de rola ciwanan çawa bû? Milê çand û hunerê de jî pir li pêş bû. Yanî komên me de hemû endamê ciwan bûn. Ê temen mezin hebûn, mamosteyê me temenê me temenê wan mezin bû. Ema piranî koman de zarok û ciwan bûn. Ev jî hîç ku civak nêzî çandê kurdî kurdî bibe, zêdetir nas bike, hez bike. Ji ber vê yanî wek ciwan cihê xwe di xebatên hunerî, xebatên çandî de girtin tiştekî gelekî girîng e. Ev yanî min xebatê ciwanan de heya 2018 li Efrînê berdewam kir û xwendinê xwe jî min berdewam bikir berdewam dikir helbet. Piştî şerê Efrînê 2018 mehê Çileyê piştî şerê ku dagirkeriyê Tirk li ser Efrînê dayî meşandin şer wek du meh du meh nîv dewam kir. Koçberî çêbû, ji derketinê ji Efrînê çêbû. Ev jî bandoriyê xwe helbet li ser xebatê kirin. Heya demekê ancax gel niştecih biba, ancax pêwîstiyê gel bihata bi cî anîn. Piştî wê jî carek din bi hemû kesên ku di nav şoreşê de yanî yê ku şoreş ava kirin çi gel bin çi hevalên di yekîneyên din cihê xwe digirin hevalên vê şoreşê bi rê ve dibirin. Piştî demekê Kurd di şehbe de dîsa xebat kom li ser hev komî li ser hev dikirin yanî karîbûn vê kombûyînê çêbikin. Piştî koçberiyê yanî demekî Kurd me digot îşte heval û gel ancax bi hev di re niştecih bibin, cihê gel çêbikin, pêwîstiyê gel pêk bînin. Demekî kurt bû heyanî ku xebat hemû dîsa carek din aktîv bûn û hat ser hev de. Ê ciwanan jî eynî tişt û dibistan jî eynî tişt. Yanî piştî demekî kurt çend meha me karîbû dîsa em vegerin dibistanê, em ji dibistanê qut nebûn. Yanî dîsa me xwendina xwe li Şehba jî berdewam kir û li kêlek wê jî min dîsa di karê ciwanan de cihê xwe digirt. Yanî piştî em xebat hat ser hev de jî yanî bandoriyê wê derketine ji Efrînê her ma demek dirêj ma heya niha jî kêmekî bandoriyê xwe heye. Lê dijminekî hovane li pêşberî me bû. Dewletekî di NATO de cihê xwe digire êrîşî herêmekê kiribû, êrîşî gelekî kiribû. Piştî derketinê me ji Efrînê li Şehba min îdî di xwe de hîs dikir ku ez deyndarê hin tiştan bûm yanî. Divê mirov gavên mezintir bavêje. Temam tu xebat dikê, tu dixwînê bi kurdî ema ne têrker bû. Her min xwe kêm hîs dikir, min digot îşte Efrîn hat dagirkirin divê hin tişt ez jî bikim. Yanî wek gelek şervanên şehîd ketin jî ê niha de niha jî cihê xwe di yekîneyê de digirin. Wek wan ez jî dikarim bikaribim tiştekî bikim ji bo rizgarkirina herêmê ye, ji bo wekî din di tevahî Rojava de xebat pêşxistin. Piştî temenê min bû 17 18 xwestek çêbû ku ez tevlê bibim. Zaten berê min dixwest ema her temenê min biçûk bû nedihiştin îşte temenê biçûk tevlê bibe. Ji ber vê jî em man heya temenê me gihişt. Ez 2020 tevlî bûm. Min cihê xwe di nav YPJ'ê de girt. Yanî tevlîbûnê min jî ser wê esasê bû. Ser esasê ku em welat rizgar bikin, gelê xwe biparêzin. Ser van esas nabû yanî tiştekî cuda rastî jî em naxwazin yanî. Em dixwazin hem parastinê xwe, gelê xwe û çandê xwe bikin hem jî welatê xwe rizgar bikin. Yanî her kes jî her ciwanek vê piştî şerê Efrînê tevlî bûye armanca xwe ev bûn. Yanî piranî ciwan ev hêvî dikirin tiştekî din nedixwestin. Dixwestin ew jî bibin parçeyekê ji şoreşê bîrebîr ciyê xwe di nav yekînê de bigirin. Ez jî yek ji wan bûm. Ciyê min yanî min cihê xwe di nav YPJ'ê de girt. Lê piştî şerê Efrînê dîsa carek din ji bo hevalên ciwan wisa nedixistin şer jî em me cihê xwe tehemla de negirtiye. Yanî niha min di şer de cihê xwe negirtiye lê wek YPJ gelek kar û xebatên din hebûn me dikir. Me xwe perwerde kir destpêkê. Em di perwerdeyên re derbas bûn. Me kesayetê xwe ava kir van perwerdeyên ku me dîtine. Kesayetê xwe tiştên kêm me ser zêde kirin, tiştên ku bandoriyê sîstemê li me bûne me guhertin û heya niha jî em di wê hewldanê de ne yanî em hîn jî diguhêrin hîn jî pêş dixin ava dikin di kesayetê xwe de. Wekî din ji xeyrî şer gelek xebatên din hebûn. Pêwîstiyê xebitandinê hebû, karkirinê hebû. Me cihê xwe di wan de digirt, me cihê xwe tabûra de jî digirt. Hazirtiyê her him ji bo milê leşgerî de şer û her hem jî milê bîrdûzî de her em di nav xwepêşxistinê de bûn. Di tabûran de jî em wek hevalê jin hevalê xurt jî li rex hev de têkoşîn me dimeşand. Tiştekî gelekî pîroz e ji bo min. Yanî wek jinekî ciwan di Rojava de wek YPJ jî îro bi nav û deng e li tevahî cîhanê. Her kes dizane ku YPJ destkeftiyên ku bi dest xistiye ji bo jinê, ji bo civakê destkeftiyên gelek mezin in. Ji ber vê jî ji bo min her wisa ye armancê min li pêşiya min e û ji bo xwegihandina wê armancê her hewldan çêdibe di jiyanê de her yanî ew xwestekî ku mirov armancê pêk bîne û xwe bigihîne armancê xwe her heye. Wekî din jî di nav refên YPJ'ê de me tiştên gelek pîroz fêr bûn ku ne tenê em wek Kurd em ê ciyê xwe di nav YPJ'ê de bigirin. Yanî piştî em tevlî bûn hevalên me yî ji netewên cuda jî çêbûn em li rex hev de Di refên têkoşînê de cihê xwe digirin. Tiştekî gelek mezin bû ji bo me ji ber ku yanî erê çiqasa dijmin li ser me yanî baskî çê dikir jî wisa qirkirinekî çandî hebû. Me bi kurdiyetiyê ve hat girêdan ema çawa ku îşte fikrekî zayendperest bû. Me nedixwest me digot kur em ê bi kurdî bixwînin û em ê gelê kurd xwe rizgar bikin wekî din jî temam yanî me pêşketinekî dîtin Meyze nedifikirî, meyze nedikir. Ji ber vê jî piştî em tevlî bûn, me meyze kir hevalên me ereb jî hene. Hevalên Suryan jî hene, Tirkmen jî hene. Demê ku eynî têkoşînê de be, mirov fêm êdî tê digihêje, fêr dibe, fêm dike ku mirov divê hemû netewan bi hevdu re yek bigire dest. Ji ber vê jî şerê ku çêbûne Rojava de jî Şahidiyê vî tiştî kir yanî hemû netewa rizgarkirin ne tenê netewê Kurd bû. Ez dikarim ji bo tevlîbûnê xwe û bandoriyê ku çêbûne vî rengî bînim ser ziman. Belê heval Mîlan di nirxandinên xwe derheqê tevlîbûna xwe jî kir yanî em spasiyê te dikin vê mijarê de lê belê niha jî Mijareke din yanî bi taybetî wek ciwanekî kurd yanî di vê temenê ciwan de çawa te dest bi pirtûknivîsandinê kiriye yanî çawa te niha ew hestê xwe xistî nivîs ew û rixmî ku salên te zêde nebûne te tevlî bûye yanî salên hema 2020 û heya niha dibe çar sal yanî ne? Yanî salên te zêde nebûne lê belê ew hestên te û fikrên te çawa te xistî nivîs û taybet li ser jin tu dinivîsnî, tu dikarî derheqê wê mijarê de jî nirxandinê xwe bikî. Bi rastî ev şoreş gelek tişt di me de pêş xistin. Yanî ez niha ne wek berê me. Her kesê ku tevlî bûye helbet yanî kesayetekî gelekî cuda li kêlekê wê çêdibe, li pêşiya mirov çêdibe. Yek ji tiştên ku di nav vê şoreşê de em fêr bûne, di kesê me de çêbûye, dibe ku ne. di astên bilind de bê ema heye bi xwe bawerbûn e. Ev jî tiştekî pir girîng e ku zaten li pişt baweriyê em gihîştin astên bi vî rengî, astên bilind di milê şoreşê de me ewqas destkeftî bi dest xistine. Bawerî tune bû ev tişt pêk nedihat. Û em vegerin ser kesayet jî. Divê mirov bi xwe bawer be hele wek jin. Her tim yenî nirxandinê vê gelek hatî kirin, şîroveyê wê gelek hatine kirin jî mijarê jin di nav civakê de û şikestinên ku jin jiyan kirine. Em naxwazin dubare bikin. Ema wek jin rastî jî demê ku Yanî di şoreşê de bû xwedî rengek, êdî her kes ev reng dît, her kes jin ji nû ve bawer kir ku êdî gelek tiştan dikare bike. Jin bi xwe jî vî tiştî bandor bûye zaten em wek jin. Yanî me bawer nedikir tiştek bi vî rengî derkeve. Em xwedî gelek pêşketina bin, xwedî gelek tişt avakirinê bin. Me bi xwe jî tiştekî wisa bawer nedikir ji ber ku ew bawerî şikestibû. Piştî vê şoreşê ew bawerî hêdî hêdî li hêm bû. Yanî ji nû ve çêbû. Ji ber vê min digot temam zaten ji me were xwestin û demên ku hemleyên rizgariyê dest pê bikin em ê di nav şer de helbet wek YPJ di refên herî pêş de cihê xwe bigirin. Lê demê ku şer tune be jî em him xwe perwerde dikin him jî di milê xwe yê din xurt dikin, pêş dixin. Yanî di milê bîrdozî de vê demê bûye demekî her xwendinê pirtûkan bê, nivîsandinê ser mijaran bê, lêkolîn bê van tiştna ez dikim. El ku derê bim jî xwendinê ji xwendinê qut nabim. Ji bo ez xwe pêş bixim milê zanistî de, milê bîrdozî de her di nav lêkolînê de me. Ji ber ku lêkolîn û xwendin, nivîsandin nahêle mirov welatiyê jiyan bike. Ji ber vê yanî ez xwe vî milê de pêş dixim ji bo ji ber vê nivîsandin nivîsandinê pirtûkê ne ji ji pencereyê ku wela ez xwe pêş dixim perwerde min dîtiye û ez dixwînim dinivîsînim ku ez pêş ketime ez dinivîsînim. Na nivîsandinê pirtûkê çawa ye mirov Di ber re jî lêkolîn dike xwe mezin dike. Mirov pê re pêş dikeve. Dibe ku cara yekemîn ez pirtûk dinivîsînim ema bi xwendinê hevalan re yanî heval mijarê dixwînin, heval lê taqîb dikin yanî çawa tê nivîsandin. Milê fikir de, milê rêziman de her wiha êdî girêdayî nivîsandinê pirtûkê her kontrolkirina wê yanî min şandî gelek hevalan re ji bo bixwînin jî. Nêrîna xwe bidin. Min got yekem bandoriyê ku min ji şoreşê bandor bûye xwendin û nivîsandinê kurdî bû. Xwendinê dibistanê kurdî bûn. Ji ber vê jî ez biçim ku derê jî ez di nav şer de bim li ku derê bim jî ez ê her di milê wêjeyê kurdî de xwe pêş bixim. Yanî me bawer nedikir em em nivîsek tîpekî kurdî bibînin îro ewqas pirtûkê me bi zimanê kurdî heye. Ji ber vê jî Çiqas ji destê min were milê nivîsê kurdî te her ez ê nav pêşketinan de bim. Yanî el ku derê bim nav yekîneyê de bim xebatên cuda cuda de bim jî her xebatê zimanê kurdî di dilê min de xwedî cihekî cuda ye yanî ez pir jê hez dikim. Belê heval Mîlan yanî tiştê ku tu dibêjî pir pîroz e yanî însanekî ewqas ji xwendin, ji nivîsandin, ji pêşketinê re vegirî be û jê hez bike bi rastî jî tiştekî pir cuda ye. Yanî ew dihêle ku yanî însan gavên xwe bavêje, ew dihêle ku însan her tim xwe nû bike yanî wek dibêje yanî avekî di cihê xwe de bimîne keftin yanî genî dibe. Ama însan ne wek avekî ku cihê xwe de bimîne însan ew avê ku diherike yanî ew çemê ku her tim diherike. Ji bo jî yanî tiştekî pir baş e însan di vê mijara de xwe pêş bixe. Lê me pirs nekirî mesela mijarê ku tu dinivîsnî çi ye, taybetî yanî mijarê ku herî zêde ser te bandor kirî bû sedema ku tu binivîsnî? Mijarê pirtûkê bi gelemperî li ser jin e. Beş in lêkolînên li ser jiyana jinên cîhanê ne tenê jinên kurd in û nirxandinê hin mijarên kesayetî ne di jin de. Yanî bi xwe şoreşê Rojava tê naskirin bi şoreşê jinê. Ji ber vê jî çi xebatê ku derbarê jinê de pêş bikeve xwedî cihekî girîng e. Mirov divê her wek jin ser xwe bizanibe, xwe nas bike, ser xwe binivîse, hestên xwe binivîsîne. Di milê. Zanistê de xwe pêş bixe. Ji ber vê jî vê demê de piranî mijarê ku ez digirim dest girêdayî jinê ne. Pirtûk nivîsandin li ser jinê tiştekî wisa him lêkolînên pir yanî xurt dixwaze mezin û him jî baweriyekî dixwaze ku mirov rastî jî wek jin vê pirtûkê binivîsîne. Yanî bi piştgiriyê hevala destekdayînê hevalan Hevalên derdor me jî wisa him milê manewî de milê heyberî de jî piştgiriyek heye. Ji ber vê mirov wisa gihîşt vê astê û ez niha dinivîsînim kêm mayê xilas bê jî. Belê heval Mîran em serkeftinê ji te re dixwazin. Em hêvîdar in ku tu hîna gavên mezintir, gavên nûtir bavêjî û em vê tiştî bawer jî dikin yanî. Belê Ebûl Mîran te di diyaloga xwe de jî hinek anî ser ziman derheqê çand hunerê de ku te di beşê stranan de cihê xwe girt. Em niha jî pir meraq dikin ecêb stranê te û dengê te çawa ye? Yanî heger tu ji me re stranekî bijî em ê kêfxweş bibin yanî. Temam ez stranekî bêjim. Belê kerem bike. Mizgîney şehîd roja me helat Berê xwîna te azadî xelat Mizgîney şehîd roja me helat Berê xwîna te azadî xelat Dagirker nema şadî bû me hat Dagirker nema şadî bû me hat. Kenî û pişkurîn dagirtî welat, dagirtî welat. Kenî û pişkurîn dagirtî welat, dagirtî welat. Rabe ji xewê çavên xwe veke, ji nava gurê serê xwe rake. Rabe ji xewê çavên xwe veke, ji nava gurê serê xwe rake. Cîhan buhar e, dor xwe meyzeke, Kurdistan buhar e, dor xwe meyzeke. Mizgîn me anî xwe xembar neke, xwe xembar neke. Mizgîn me anî xwe xembar neke, xwe xembar neke. Belê ev Mîran em spasiyê te dikin ji bo stranê ku te ji me re gotî û ji bo nirxandinê ku te ji me re kiriye û dîsa ez dubare dikim em hemû serkeftin ji te re dixwazin. Ji bo we jî serkeftin heval. Xêrat. Belê ku dervanê dengê gel em bi rêheval Mîran re gihîştin dawiya bernameya xwe, bîbin di nava xêr û xweşiyê de dem baş. Sengera Rojava sengera parastina mirovahiyê ye.